Mizgîniya Îsa Mesîh li gor Meta. Beşa yekemîn. Kitêba malbata Îsa Mesîhê kurê Dawûdê kurê Birahîm ev e. Birahîm bavê Îshaq bû. Îshaq bavê Aqûb bû. Aqûb bavê Cihûda û birayên wî bû. Cihûda bavê Perez û Zerah bû ku diya wan Tamara bû. Perez bavê Hesrûm bû. Hesrûm bavê Aram bû. Aram bavê Amînadav bû. Amînadav bavê Nehşon bû. Nehşon bavê Salmon bû. Salmon bavê Bowaz bû ku diya wî Rexab bû. Bowaz bavê Oved bû ku diya wî Rût bû. Oved bavê Yêşa bû û Yêşa jî bavê Dawûd padîşah bû. Dawûd bavê Silêman bû. Diya wî jina Uriya bû. Silêman bavê Rehoboam bû. Rehoboam bavê Ebiya bû. Ebiya bavê Asaf bû. Asaf bavê Yehoşafat bû. Yehoşafat bavê Yoram bû. Yoram bavê Uzya bû. Uzya bavê Yotam bû. Yotam bavê Ahaz bû. Ahaz bavê Hizqiya bû. Hizqiya bavê Mînaşe bû. Mînaşe bavê Amos bû. Amos bavê Yoşiya bû. Û Yoşiya jî bavê Yexoniya û birayên wî bû ku di dema sirgûnbûna Babîlê de çêbûn. Yexoniya bavê Şaltiyel bû ku piştî sirgûnbûna Babîlê çêbû. Şaltiyel bavê Zerûbabel bû. Zerûbabel bavê Abiyûd bû. Abiyûd bavê Elyaqîm bû. Elyaqîm bavê Azûr bû. Azûr bavê Sadoq bû, Sadoq bavê Axîm bû. Axîm bavê Eliyûd bû, Eliyûd bavê Elazar bû. Elazar bavê Metan bû. Metan bavê Aqûb bû. Û Aqûb jî bavê Ûsivê mêrê Meryemê bû. Ji Meryemê jî Îsayê ku jê re Mesîh tê gotin çêbû. Bi vî awayî ji Birahîm heta Dawûd 14 nifş, ji Dawûd heta sirgûnbûna Babîlê 14 nifşên din û ji sirgûnbûnê heta Mesîh jî 14 nifş derbas bûn. Bûyîna Îsa Mesîh jî bi vî awayê çêbû. Diya wî Meryem dergistiya Ûsiv bû. Lê berî ku ew bizewicin û bigihîjin hev, xuya bû ku ew bi ruhê pîroz bizaro ye. Dergistiyê wê Ûsiv mirovekî rast bû û ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelqê bide şermê, wî niyet kir ku wê bi dizî berde. Ew hê li ser vê yekê difikirî, milyaketekî Xudan di xewnê de lê xuya bû û jê re wiha got: Ey Ûsivê kurê Dawûd, netirse ku tu Meryemê ji xwe re bi jinitî bînî. Çimkî yê ku di malzaroka wê de çêbûye ji ruhê pîroz e. Ew ê kurekî bîne û tê navê wî Îsa deynî. Çimkî ew ê gelê xwe ji gunehên wan xilas bike. Ev hemû çêbûn da ku peyva Xudan bi devê pêxember gotibû bê cih. Vaye, keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne. Û wê navê wî Îmanuel deynin. Ku bê vergerandin Xwedê bi me re ye. Gava ku Ûsiv ji xewê hişyar bû, wek ku milyaketê Xudan jê re gotibû kir û Meryem ji xwe re bi jinîtî anî. Lê ew neçû ba wê, heta ku wê kurê xwe anî û wî navê zarok Îsa danî.